Navê me Amîne Emîn e. Em ji Qamişlê nin û ez di mala jinê de ez kar dikim û em yanî em miletê Kurd û heme pêkhatiyê me yê Ereb jî û Siryan jî û Çeçan jî em giş yanî di menaqitê di beledê xwe de di mentîqê xwe de yanî ne ku mesela parastina Kurda tenê tê kirin na. Bes em yekîtiyê dixwazin. Yanî heta kînga yanî ev qetil'amaya heya kînga wexta wê hatiyê go em yanî em dixwazin em yanî em yekîtiyê dixwazin. Bera bes kezebê va dayika bên şewitandin. Yanî çavê me ji hêsra û ji girî ziwa bûye. Yanî ê her kesî jî, ê hemû bajara. Yanî Girê Spî, Serêkaniyê, Dirbêsiyê, menatiqê dora wana, gund û bajarê wana, ana miletê me yanî di kona de yê, di xêma de yê, milet di medresa de yê. Em yekîtiyê yekîtiyê dixwazin. Hêvîk me li cem miletê me heye, li cem çi însanê go heye, go ana wextik hatiye go em destê xwe di hevdû kin ji bo xatirê zaroka û ji bo xatirê vî miletî û ji bo xatirê va jina û bera bes kezebê me bişewitin. Wextê go ge em bibin yek wê qeweta me jî çêbibe û wê bê miletê Kurd yek e û em ê jî wek heme heme alemê wê yanî wê de'wa me jî bikin werin filan beledî werin filan beledî ê wexta dema her yek ji me ge em bê wela em yanî xuyaniyê li ber çavayî ne ge yanî em bê mine bera kî bi wextê go insan parastina me bike parastina mentîqê me bikin Em, em ê destê xwe destê wan insana kin. Em li ber çavê xwe dibînin wextê ku kî parastina me dike û nahê li qetil'am çê bibin û sînga xwe dikin ku la di ji bo yanî va mentîqa û ji bo va dayîka û ji bo va qîza û va pîrûkala û bi hezara 12 13 hezar şehîd li rojava me danîne Ji bo xatirê beledê me ev xortê nih tên û ev qîzê nih tên û sîngê wana di gula de ne û wellehî wellehî em gelkî wadêşin. Yanî miletê me ji serê kaniyê em gelkî pê êşiyan, bê girê spî êşiyan, em ê bi dirbêsiyê êşiyan, ana em zarokê wa tilvizyona didbînin, em wa pîrûkala dibînin, nexweşê wan hene, malê wa çûn. Yanî ana em di tilvizyonê de em wilo li şeqê wa dinerin, bînayê wa dinerin, malê wa dinerin agir bi kezeba me dikeve. Ji bona wilo jî hêvîk me li cem miletê me heye ku ana dema yekîtiyê hatiye û em yekîtiyê dixwazin, negim naxwazin. Yanî bera ew jî li xwe vegerin, bera li xwe vegerin. Bera Erdogan jî ji bo ku zanibe hesaba ji me bike. Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava em giş yek in û em bi dil bi hev re ne û bera gotina wa jî yek bê û bi hev re herin hemû devera li ser masakê rûnên. Li hemû devera li ser tawlakê rûnên û bera bes ev qetil'amaya çêbû. Ma heya kînga ya hêvîk me heye û bi Xwedê em çavê YPK'ê jî maçî dikin. Go sibê heta êvarî go sînga wa di gula de ye û wellah li ber sermê ne û havînî pê di li ber rokê ne û çile pê di jî li ber sermê ne ne soba dibînin û ne kondîşa dibînin yanî wela em jî em çavê wa maçî dikin û heta go qeweta me jî hebe em ê jî em ji beledê xwe em narevin heya go ji me bê em ê jî piştgiriya YPK'ê û YPJ'ê bikin. Û ev keçikê delal jî gulî sor ku wextê radijin wî sîlehî û dikevin wa muziyê şer de û dikevin hidûda di hidûda zef dikin ji bo xatirê vî miletî, em çavê wa jî maçî dikin, em wa himêz dikin û em ti carî jî heya ji me bê em bajarê xwe û gundê xwe bernadin.